Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em werine bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî ew bi xwe li navçeya Dirbêsiyê ye. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne ka bi hev re em nas bikin. Keça kê ji ku derê ye û çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. A te jî xweş bi yadê, Xwedê we bistirînê. Sax bî. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Elhamdulillah. Baş elhamdulillah baş. Siheta te çilo ye? Walla siheta hema baş û ne baş e. Elhamdulillah. Silamtiya xêrê bi ji bona te. Xwedê we bistirîne, Xwedê we bihêlê. Sax be. Yadê kam te nas bikin, navê te, tu keça kê yî? Navê me Edla ye. Qîza Cemîlê im, Cemîlê Hec Hesen. Serçava. Ji Şerefiyê ne. Serçava yadê. Apanê me giş li Şerefiyê ne. Û tu niha li vê dera li Dirbêsiyê dimînî? Erê wela em Dirbêsiyê 50 salê me em li Dirbêsiyê ne. Belê. Û zarokê min giş Dirbêsiyê çêbûn. Û mala me vayî ser vê şare'a Panê. Belê. Û Xwedê piştî min zewicî min ez hatim Dirbêsiyê û zarokê min giş li vir çêbûnê. Û elhemdullah halê me xweş e û me ji xwe re kar kir. Belê. Me ji xwe re kulek xwedî dikirin li vir Dirbêsiyê. Pîrek me hebû xwestiya me felekê bû navê wî. Me kulek xwedî dikirin. Ewilî halê me ne zêde. Vê dawiyê elhemdullah me ji xwe re kar kir, me dikanê me çêbûn, xanî me girtiyê ser vê şara pan elhemdullah halê me xweş e. Me navê zarokê min navê xwe kirine kurniya xwe kirine felekê. Pîrka wan e. Belê, ser navê dayika wan a mezin. Berê ji bavê wan re digot Hecî Îbrahîmê Felekê û zarokê min jî ê çûye Almanya, ê li vir dev esker bin. Ku bî Ehmed Felek, Xalid Felek, Mehmûd Felek xilba wan dikin. Eh, giş kunya Felekê. Çima kunya dayika xwe girtinin? Ba kalkê wan zû dimiribû û pîrka wan lawik û keçikek wê tenê bû. Xwedî kir û ez bûm berdêliya qîza wê û îja zarokê min jî got pîrka wan jê hatî bû pîrka wan kar di ber wan de dikir. Û îja pîrka wan ba zaroka got em ê kunya me hemû yî. Bes got em ê bikin tedî em ê xwe bikin navê me bera kunya me felek bi. Tim dibêjin dema dayik wilo xurt bi, jîr bi, zîrek bi, wilo cihê xwe digire di nav civatê de û di nav malbatê de navê wê radikin. Ew jî ji xwe jêhatî bû, pîrekek namûs bû. Zarokê xwe xwedî kir, zarokê lawkê xwe alî min dikir, xwedî dikir heta ku mir qey ev deh 12 salê mirî. Û ji zarokan kunya me hemû yî. Bes bi navê pîrka xwe ba wan dikin. Li kî derbê. Lawkekî layê min çûçik bû, du sê çar salî bû. Çûn Almanya bavê wan çû şand wan. Me digot îbo ma navê kalkî bû Birehîm bû. Me digot îbo ma tu ana her Almanya tu wenda bibî ma tê tê tedî wê ça te bibînin. Got ez ê bêm îbo felek. Ha ez ê bêm îbo felek erê welle. Wela xweş wilo. Yanî dayik rastî jî hêjan e gimere navê wan jî rake. Erê welle. Ya dê niha ji min behsa jiyana xwe bik. Tu bi xwe jiyana te çawa bû? Jiyana min xweş bû wele elhamdulillah. Zilamê min wehîd bû, yekî tenê bû, ne jintiyê me hebûn, bilî wî heq tune bû, bavî heq tune bû, apî wî tune bûn, ê heq tune bûn, ew tenê bû. Û bavî zû dimiribû, hîn nedihat bîrayî bavî miribû. Û bi Xwedê ez hatim cem û elhamdulillah jiyana me ew jî û ez jî û em ji hev re baş bûn. Û jiyana me xweş bû wele îja me ji xwe re kar kir. Me ji xwe re kulek xwedî kirin erdê me tilkim tune bû milkê me û erdê me tune bû. Me ji xwe re kar kir û me elhemdullah zarokê min neçûn karê xelkê nekirin me dikan kirîn û zarokê min ji xwe re ana yek ê karebayî û yek anha nuh ca berê qundere bûn anha vekiriyê kiriyê ev xiradê taqa û enternêtê. Û kamîra tên ana ji xwe îsal nuh waya guherî ê xwe dinê guherî waya vekirî. Belê. İnşallah karê wî tim û daîm xweş be. İnşallah inşallah Xwedê we bistirîne rehma Xwedê li dê û bavê we be. Yanî niha beriya tu bizewicî jiyana te çawa bû tu li ku derê dima? Bi Xwedê ca me tune bûm cem apê xwe û pîrka xwe bûm. Pîrka me ketibû me pîrka xwe xwedî dikir me tedî xizmeta wê dikir heya me mêr kir. Îja berdêliya min çû cem wê, berdêliya min îja li cem wê bû karê wê dikir, ez ji apê xwe re bûm berdêlî. Tu çima wê dema hanê te ixtar dan tu yanî te hilbijart ji xwe re ku tu wê bibin berdêlî tu apê xwe? Apê min tune bû, qelen tune bû û berdêliya wî tune bû. Xwehî wî mezin bûn a çûka gişa avê ya bû û îja bavê me ez damê ku ji xwe re bike berdêlî. A ji bo vî ha wî ha. Belê wê demanê tu çend salî bû yadê? Bavê min gotibû va 15 xelas kirî ketî 16. Belê. Emrê min. Tu ne biçûk bû wê dema. Ma ça ez ne biçûk bû? Tu çawa razî bû? Te ne digot mesela ez naxwazim. Ma berê kî karî bipeyiviyaya. Îja bigotaya ez ya mêr nakim, came jî tune bû. Xelas bavê me apê me esker bû. Bavê me ez ji xwe re geriyan berdêliya min dîtin û rabû em bi hev guherîn. Av bû me em karîbû bigota na. Bav û dê bigota tê viya bike wê bike. Û te wî dît berî wê te dît hin dayikê me yên berê Na. herî bêtir wî ne zavê xwe jî nedîtin. Na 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 na. Ez biçûk bûm min min ti min ti tiştek fêhm nedikir. Ez bi ro pê di zarokê me dika xwe re li qefê me bi lika dilîst û me bi me bi beşartokê dilîst bi xwedê ez bi re û kirasê hûçik li min bû û me dilîst. Belê. Ya de lîstikê we herî bêtir çi bûn tu zaroyê zariyê ê metkê te wan? Bi Xwedê ê metkê min bûn, ê apê min bûn, şerefiyê bûn, em giş giş qîz û xort bûn tedî em temam bûn. Me bi lika dilîst li qefê tedî kevirê qefê jî pir in. Belê. Û me Lîstika we çilo ye? Ez cara yekem pê dibîsim. Kevira dis kevira dat yekî datîne ser yekî û îca kevirê hewa pan hebû û îca radiştê û îca ji dûrî tedî nîşan dikirin û davêtinê gî. Lê dixistin. A gi lê nexistaya îca wê bireviyaya dibû çavê wê. Û veşartok jî darikek hebû wê bavê tanaya çavê xwe digot giş bigirin û davêtin. Îja wê bi texmînê biçiyana a gi bidîta ew darik wê car de îja wê baniya bavêtaya. Ha ev bû lîska me ev bû. Ya dê niha te kar kir dema tu keç bû li malê? Bi Xwedê na. Ma em cahil bûn me tu karê wer nekir. Wê çaxê ne kulekê me hebûn piştî ez hatim cem mala xwe kulekê me çêbûn. Ê mala kalkê me hebûn, ê mala apanê me hebûn bes ê vî apê min tune bû feqîr bû jî û çû eskeriyê. Tune bû. Pîrka min li erdê bû nikarîbû raba ba di serê wê de hebû. Çogê wê tune bû. Na wele me tu karê wer nekir. Piştî ez hatim cem bavê zarokê xwe me nuh îca kar kir. Îca em heqî jîr bûn, em berê biçûk bûn. Hûn bûn dayik, îca zarok bû mesûliya. Erê wele. Yadê niha te kar ji xeynî wê te çi kiriye? Mesela xwedîkirina pez te xwedî kir. Xwedê Wekî din? Ez terzî bûm. Min çek didirûtin, min çek ji vir û heta erdê Til Temir zibûnê min hebûn. Belê. Min yanî ne qelem û ne defter û ne qeyas bi desta û bi bihosta. Belê. Tune bû. Min ne medrese xwendibû û min ne Quran xwendibû. Bi bi bihosta bi qeyasa çava çekê xwe tanîn digot vaya ê filan bûka me yî vaya ê qîza me yî Belê. pê dê tanî. Keçik nedihatin, bûk nedihatin. Wê ca wan baniya hek deh iyal bana, wê bigota heya zarokê werî min ê bi texmînê min diqusand û dibirin xwe dikir. Îjo tê Gor wan jî dihat. Piçkî fire baya, piçkî ne wekan ha. Na na ne wekan ha bû. Li wan dikirin. Îja bigot fire baya, teng baya, teng baya tanîn fire dikirin. Bes fire baya guh nedanî ne wekan ha. Erê. Min çekê kurmanc. Çaxê çawa bû? Wa te behsa çekê kurmancî jî kir. Min çekê kurmancî didirût, min medenî û şixulê kuloş wê çaxê hebûn, qisat hebûn. Min çekê îdiya nîroz dibû, îdiya nîroz min du mekîne berhev dibedilan. Yek xerat bûm radişt yek dinê du mekînê min bûn. Ê aşîtkî min didirût, ê erebî min didirût, keçikê min jî li min gihîştin alî min dikirin. Te wan jî fêrî vî karî kir. Ew jî sê heb elimîn xeyatiyê Belê. bi min re. Ha bi Xwedê karê me ev bû. Belê. Wekî din te kar nekirî? Ne, Na, na, mesela na. alê neqiş, tentene, tiştê wisa? Na, na a ê ez hew ez terzî bûm, ez hew vala dibûm, zarok jî hûrik bûn. Zarokê min çêdibûn û pîrê hinek kulek xwedî dikir, min alî wê dikir û min dirûtin dikir, min nikarîbû ti karî Çawa di li bikim. heqê yadê te çend zarok anî? Xwedê zarokê min gelek in. Xwedê wan ji te Çar lawik in û pênc şeş heft keçik in. Xwedê wan ji te bihêle Rabbî înşallah tim û daîm tu bi wa wilo şa bû dilê te şa be. Xwedê keçika gişa mêr kirî keçikek mayî ji heşt heva û lawik jî yek mayî. Xwedê wan bihêle û li gorî kêfa te jî wan kêfxweş bike. Xwedê miradê we jî bi dilê we bike hûn keçik bên hûn ê. Xwedê niha ez bêjim te çawa wextê xwe tensîq dikir? Mesela di nav karê terziyê de karê Xwedê em iyal bûn mêvanê me dihatin bi Xwedê me dikir. Min rûniştin tune bû. A me dikir. Yanî em ji karekî diçûn karekî heya raketina. Betalî tune bû. Wexta zarokê min hûrik bû min ev xeyatî dikir dera û filana û biçiya ziyara û tune bû. Dest me nediket. Karê xwe çê dikir ji bo tu mala xwe wan çê dikir xwe ava dikir. Wekî dinê dest me nediket yanî em herin tevî ziyarekê û herin îdiyekê û herin zarok hûr bûn zarok pir bûn me re nikarîbû derxista. Ê ana du da siya tînin dibê bes e. Ê ê berê menع nedikirin. Bavê wan jî wehîd bû. Xwesiyek me hebû hema digot bira qe zarokê me çê bibe. Bila dora min û tije bibe. Erê wele. Belê. Yadê naz min behsa ev deqê li ser wecihê xwe bike. Wele deqê wecihê me em cahil bûn me nizanîbû. Ha ev metka min mala me cakê li Bîrkinêsê bû. Lêva min vêr diqelişî xwîn dibû havînê ji riyê. Wî ja rabû metkek min jî ser xetê jê mestir hatibû cem me min seyîr rabû got ka em ê deqekê lêkin ji bo yanî neqelişê. Îja yek li vir kirin li kêlekê kirin. Got wele xwar e. Rabû a ortê lê kirin got wele îja du du nexweş kirin em ê bikin sisê. Îja kirin sisê. Avaya jî carkê bi giriyê xwe pîrikek me hebû sê pîrkê min bûn jinê kalkê min. A navîn girî xeyidî Û mir xeyidî gol xwe neku min got na ez ê lêkim. Yanî te jê hez dikir tu deynî ya çawa? Cahil bû giş keçika giş li xwe dikir. Tu jî wek modelek we bû ya çandek bû çi bû? Belê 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 cîlê wê hebû destê xwe vir dikirin şehêk lêvê xwe û sîngê xwe û dideqandin qedikê nigê xwe ji vir heya vir giş dideqandin belkî hîn jî hene pîrê berê. Ha ji bo vî hay me digot xweşik û me jî lê çêdikir. Li we tê li we tê. Em çi bikin jî maşallah tu xweşik e her tiştî lê. Xwedê we bistirîne. Na wele ew modêl çûye anha henekê xwe dikin dibê ev çi deq in. Her tiştek û di wextê wê dixweş. Ew hey belkî nexweşiyekî wê hebe meselen êşekî wê jî hey wextê destpêka çê dikin. Bes çi dema berê derbas dibî yanî. Na na bi Xwedê xelkê li xwe dikir û dikir û ja te dê ana ê hewaya ne baş e. Ê ke ana te dî wek teb'anê bê wek çinê bidê çi dermanê. Evaya piçikek arî Dixistin nav keçik li destê şîrê dixistin kevçî û hebka kariya beroşê. Dixistin nav li hev dixistin li hev dixistin û li ser wexta ku ne kuta xwîn dibû ew arî diket binî. Îja şîn dibû. Ê waya ti xeterayê tune bû. Ê anha xetera wan hene. Ha erê piştî te çêkir tu poşman nebû çima te çêkir? Na, me digot xwe şikir. Xwe te dihat. Te ana jî pê razî ye. Ê me çû me me nema em karin xerab bikin û em pîr bûn çûn me. Vayî vayî bavê zarokê min 21 de yek mirî. Rehma Xwedê lê be. Miriyê we bijî. Eva meha heşte eyn 21 wî diqede. Belê. Rehma Xwedê lê be û emir dirêj bi ji bona te. Miriyê we bijî Xwedê we bistirînê Xwedê we bistirînê Xwedê miradê we bike. Yadê niha ca rojê te çawa derbas bid ev demê niha de? Ê Xwedê demê Cejn jî çêbû, tu çû kî de, kî hat cem te? Ê Xwedê mêvanê me tên, keçikê di bûkê me ana di hundir de ne cem min in ev sê sal me anînê. Keçikek min ê qîz heye mamosteyî. Bi Xwedê avayê me dika min îro pêncî îdiyê îro bi dest min ketiye ez hatime. Ezak li gundê me bû. Qîza tiyê pîrê çûbû em çûbûn li wir û bi dest min nediket ez nedihatim malê. Bi Xwedê aha ev e. Sibê heyvanê min radibin xwarin û mêvan in û zarokê hûrikê ê bûkekê didinê ê yekê yekê û malê mala me a mezinê a kevnê. Çiqasî kêfxweş bû wilo mala mezin tije dibi di roja cejnê de. Belê wele berî zarokê min bizewicin ê mezin çû Almanya zarokê xwe bir û çû û ê biçûk çar sala eskerî kir. Di cara foca tedî nih dikir. Û ez û herdiyê navîn û keçikê bûn. Bi Xwedê, Xwedê 24 saeta min dikir nedikir zarokê min dixeydî yadê ken ber wecê min nediket. Û ez melûl bûm hevalê zarokê min zewicî bûn û min digot zarokê min man. Û ez yanî ne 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 bi kêf bûm. Îsal sê sal me zarokê xwe zewicandinê û zarokê wan çêbûnê. Xwedê wek dawetê yî mala me. Niha tu çiqasî kêfxweş bixtê tu wan dibînî. Erê wele e erê Quran ana çû li mala bavê xwe em bêriyan dikin caran bê law giş bi hev re nerin. Carê yek her û yek bimîn. Zû te jî tê. Zû di neçûbûn û îja her du riya piştî îdiyê her du jî çûn. Belê. Erê wele. Ya dê em cejna te pîroz dikin. Belkî dereng jî bûye. Bes dîsa ji me pîroz bikin. Xwedê we bistirîne. Înşallah tim û daîm bi kêf û xweşî rojê te û zarokê te bistirîne. Xwedê emrê we dirêj bike. Wema çi nêta dilê we di her serî înşallah. Sax be. Gelekî spas. Saeta te xweş be. Ehlen û sehlen ser çava. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe, bi hêviya ku wekêliyên xweş bi mer qedan dibe. Niha jî ji bo wê em dibêjin hûn her şad bin.